Dilber کنه mêvanê mala tebe ve çawa mizgînî bibî Dayîka tene şarezayê tebe ve çawa bi dûrbînê bigerî Dilber mîna kevoka kedîkirî Azad bi şerm rûmeta xweliya pencereya bînê venede bi dîntiyê bikî heta nebe venede nefetisî Heta evînê nefetisî Heta wekî xweliya nebe Heta wekî Memê evîndarê rasteqîn nebî bibî jiyana wekî bikî nerînin rûmeta bibî nerîne bikî Dilber ku bi şêwaza kevnarenê û xwe li ser masê venede Xweşnê denge bilûra şerîn me çi bi şîrîniya mêwate bikî Bê zêr û bê hêz û bê bext û bê yar Bê av û bê cam û bê gulîzar Bê qewet û bê soz û bê kedê Wê çi bi vê jiyana dara bikî Heta tu wekî evîndarê ma zindî nebî Evîn di dilê te de şîn nebe Tehra jiyan ji te re şîrîn nebe Wê çi bi zanî